تەوی دۆرپێچە حکوومەتا شامێ و ئێریشê dewleta Tirka dagirkerên li dijî herêmê lê ji bo pêkayîna pêdiviyên welatiyan û belavkirina zanînê rêveberiya Xweser her tim di nava tevgerê de ye. Di vê çarçoveyê de desteya perwerde û fêrkirinê ya Kantona Efrîn Şehbayê ji bo avakirina nifşekî zane proseya xwendinê didomîne. Rêveberiya dibistana kampa berxwedan Reca Mela diyar kir ku tevî rewşa koçberî û dorpêçeya ku kanton tê re derbas dibe, lê dîsa wan karîn dibistanan vekin. رغم زور زحمتي رغمي عند روشي كجباري دونا رغمي روشي دور معوتي دور بيتشكرن زحمتي دكشينا اللي اما خوندكار دام دروازي دبستان بن بكيف خوشي وانا امجي بكيف خوشي وانا هن دلما قاشت با ام پر يعني وقت شو مورالك بلند دروازي دبستان مورالي ورجي يعني هزك خوش دنما لأما روشي درد كافن جورنا الجامعة ده هندري دبستاني دو جورنا مثلا خندكاش دبستاني قطبين جبر روشن مازوتي داموتي قطكرن هەروەها مامۆستەیەکی کەمپا بەرخۆدان جی دازانین ku خوێندەکاران bi dilekî xweş û coşeke mezin dest bi sala xwendinê ya nû kirin. Ji xwe me di dîroka dewşa şîniha 2024 me dest bi dewama xwe dibistanê kir. Xwendekar hatin tomarkirin ji bo sala xwe perwerdê ya nû. Bi coşekî mezin bi dilekî germ xwendekar hatin derbasî dibistanê bûn û xwe tomar kirin. Zaten piştî wê li gorî derfetê gulceme hene me pirtûk belav kirin li ser xwendekaran. Zaten têrê kirinê ema hejmarekî kêm jî ji pirtûka kêm bûne, hejmarekî hew jî hejmarekî hindek hene. Li bajarê Şehbayê nêzî 14,000 xwendekan di dibistanê Rêveberiya Xweser de dixwînin. Tevî dorpêça giran û êrişên berdewam, lê dîsa di salên derbasbûyî de rêjeya xwendekarên serkeftî ya li kantonê bilind bû.